بینەرێن هێژە دەمەوە خۆش بە کێفخۆشم جارەکە دی لەگەڵ بم بۆ پێشکەشکردنا هەلبەستەکێ ji helbestên Seydayê Cigerxwîn helbestek evî niye. Di vir de Cigerxwîn dixwaze diyariyekê bo yara xwe rêke. Lê çi diyariyê rê dike di nera kêmî nirxê yarê ye ji ber yar di dil de ye û bihayê wê tiştek nîne. Lewra maye heyrî. Lê dema yara wî dît ku Seydayê Cigerxwîn wilqasî dilsoz e pê re û ji dil hezkirina yarê di dilê wî de ye. Lewra bang lê kir û gotê tu serbestî were gula ji baxê bihişta min biçine. Dika em binerin bê çid navbera Cigerxwîn û yara wî de çêbûye. Helbesta wî bi navê Diyariya Yarê. Ji dostê re çi rêkim ez diyarî, diyara yar dixwaze min biyarî. Dixwazim her can û dil jê ra bişînim tenê şerme hemî derd û hejarî. Dixwazim her du çavan jê re rêkim bi kêrnayên ji wan her xwîn dibarî. Di vêm jê re ziman û dev bişînim ne hêjan e şev û rojan bizarî. Nizanim ez çi hêja ye ku rêkim cîhan pêk ve bihayê biskê tarî. Serî naçar em danî li ber pê me got şahêm tu pêlêkê suwarî. Tenê xanim bi nazî hate ser min zivistan e li min şîn kir buharî. Bi wan lêvên şîrîn gora be Seyda tu serbestî ji min çitkî dikarî. Ji rê ve ez bezîme pê û destan bi jorve hêl kişîme ez ji xwarî. Ji bexçê paxilê çûme di sêvan ji bistanê riwan dêmê hinarî. Ji lêvên erxewanî min du sed cam şeraba hêng givînî min vexwarî. Bi destê xwe spî ez kirme himbêz wekî pola helandim ez bi sarî. Me her du dest li bejnê bûn hemayîl bi ber pêlan ketin reş bisk û çarî. Me talan kir ber û bistan bi carek kenî û got be serabe hesarî. Me got gorî Cigerxwîn bû divê rê bi dest nayê wekî îro ti carî. Ev helbesta Seydayê Cigerxwîn bû. Heta carek dî em hevdû bimînin di xêr û xweşiyê de.